Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe me berê xwe daye Geverê gundê Qadiyan çend nêrînên miletê vê de em ê bisînî ni dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe kerem kin em hev re gundê Qadiyan bigerê gelo çi heye û çi nîne. Ay qudikanê qudikawdê Hakutikê Ay xewze mewrehanê Hakutikê Ay mîrê gelêkanê Hakutikê Ay bawrî çozozanê Hakutikê Ay mîrê gelê kuştum Hakutikê Ehya beyroneştum Hakutikê Ay qudikanê qudikanê Qutê û hakutikê Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne gundê Qadiya girêdayê Geverê em niho li bajarê Culemêrgê ne. Bira tu çawa nî tu baş î? Wela canî te sabî selamet be. Tu çi biçî holî bîra te destê te do? Ez ez avdancî me çi çi me. Ne Tu çi av didî holî? Ez genim avdam. Genim. Temaşevanên hêja ev meha Hezîranê ye. Silopya, Cizîrê, Nisêbînê, Qezayê yanî Qiziltepe. Hemî dera genimê xwe dirûne, xilas kîne, genimê xwe xistine mal da, ev meha Hezîranê ve xilas bî, nîga birayê me hî Geverê genim av dide. Kurdistan ew qa girîng û xweş e, havîn û zivistan û pahîz berf tu carî ji va dirişî xilas nabe. Berfa nuh liya kevin tê. Tu dibînî vê de nîgoyê bi çi genim av bide. Vêca avdanê zehmet e ne zehmet e? Wela zehmet e av çinîne em çin bûstikin he em hemû berdan milet hewa berdan genim av de. Hemî genim av dide. Bet tam hinê genim ye erê wela. Yani zehmetî heye bê zehmet şûl çi nabe. Çend dönüm e genimê te? Genimê min 10 dönüm e. 10 dönüm e. Vêca te çend turbe avêtine ki? Şola me heft heşt deh ne deh hotine. Vêca Xwedê bereketê bide gelek sat turbe ji te re bê one. Erê Gelek bê tekon. Gelek bê. Xwedê selametî bide Xwedê Xwedê. Tu xweş vî miletê vê de tu ji kî miletê? Ez miletê lê em ez Qadiyanî me. Qadiyanî. Ev gund ve çend sal av bû? Ha gunde hindî em 70 sal em lê re. Hindî be hindî ha av bî be hindî ha av bî ha ha bîya gund bî. Belê belê belê. Gundeke Zorgê te çi îşê kin çi karê dikin? Valla zorgê me çi şûna ke înşaatê şû îş şivan. Ne waya. Wa. Devla Xwedê quwetê bide Xwedê keyfxweşiyê bide û xatirê te. Dosta ser. Spas tu her hebî. Hêdîga hêdîga here hêdîga here de here. Here. Gundumala kalo mamu mete ku khalo Gundumala kalo mamu mete ku khalo Muharbu gulugiya chumena berhumiya Muharbu gulugiya chumena berhumiya Ko vêca halê te çi ye? Wala halê min keyf keyfa min e. Ne waya wallah keyf keyfa te. Keyf keyfa min e. Heko gundê şibî gundê me hebî de ma bû keyfa min çi ne. Wala. Vêca ev gundê he gundê Qadiyanê tu her dem vê de jiyan dikî. Her demekî mehelanê jiyan kim. Tu çi karê dikî? Ez hema de ez ez ha fermaniya xwe dikim. We. Wey tu her hebî. Vêca gundê û ciyana ku dengê wî gelek xweş e. Îvo îvo em guhê xwe dî stranên te û dengvîjiya te tu her hebî. Ha çünkü dengê min xweş e gele. Ka bîje ka tu çi stranê bêjî? Çi bêjim bitem? Ne ez nizanim. Tamam. Oy felek ji bo çi xuya dike bîna kala. Oy felek ji bo çi xuya dike bîna kala. Emrê min 14 bû xuya dike bîna kala. Felekê mala te xirab e oy felek oy felek oy felek felekê mala te xirab e oy felek Ez ê îro li bar kirim van deran bîna kala. Ew e çend sal û zeman eşqa min ji min dûr bû. Birîndar bûm, bê derman bûm. Hey felekê mala te xirab e, oy felek, oy felek, oy felek, heylo li min. Wê tu her hebî, deng û dilê te sax bi, em spas. Deng û rengê te her hebe, tu gelê gelê sax bî. Bije ev dengê hulî xweş û vî dengê zelal, bije çawa tu naçî konsera, festîvala, mihrîcana, Newroza, ev e ser dengê te bi şer Kurdistanê de. Ba Newroza min Newrozê axit. Newrozê dewam axit. Em Mêrsînê min laşe got. Welê min dilê te xorî hewqo dengê te xweş e. Tu her hebî. Loja dazî bijen. Tu çi bijî me qebîl e. Hoy vasê canê vasê te dilê xwe nede kesê gel çi nebî sebra min neşikê şim nefesê di wekî teyrekê bêpar ez ê kedî hew qefesê di wekî teyrekê bêpar ez ê kedî hew qefesê ser xatira bejina yarê tê me bedirê min diresê xe ser xatira bejina yarê tê me bedirê min diresê tê me bedirê diresê Hoy besê canê besê Ti dilê xwe nede kesê Gel tu nebî sebra min Neşikê ji min nefesê Di wekê teyrekê bêper Serê biketiya qefesê Pişta mala me diresê Pişta mala me diresê Hêviya bejina yarê me can can bû. Wey tew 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 nehêdî destê me ji te naqetê. Vêca te îvarî jî hemî gundiya behsa te kir heqeten dengê te gelek xweş e. Na na dengê min xweş e. Erê wallah dengê te ne. Gela sax be gela sax be. Spas. Tu her hebî. Eyvallah. Tu gelek sax bî. Vêca ne hevalê em di du bes in vilo bîje. Bes ne waya. Vêca te destê xwe hûrî çêkir te destê xwe ne qemercî me bo kir te welî got. Me got qemeracî bila bu te bîte. Ne waya. Te got bila diyarî ji te re be. Diyarî bu te. Wey tu her hebî hevalê qemeracî ev strana vê porşê gotî ji bo bejn û bal û reng û rengê te ye. Tu her hebî. Wala te xêra te ser çawa. Tu her hebî û deng û dilê te sax be û spasiya te dike. Gela sax be. Halê te, keyfa te? Wey tu selamet be, çi wextê tu tu mêwanê min î, birayê min ê mezin î. Tu sax bî, tu her hebî. Ev pêşwaziya ji îvoy va misafirperweriya te dayî me, te em xweyî kirî holî û te em kirî mêvanê xwe. Tu her hebî ez derdê te nebîne. Xweda ji te razî be. Görewa me ew e. Belê. Em zehf hez ji mêwana re hez dikin, ji me re bên sibhetê bikin. Miletên Geverê gelê ji mêvana dikin, gelê gelê. Belê. Ne weliye were. Belê belê wesana. Bice tu xwe her dem vî gundê de Xwedê dayî, tu vî gundê de mezin bî. Bapîrê me hatiye wê gundê dewrê Kerem Axa. Tu bi Xwedê kî. Wallah. Şîngê bûn vî gundê. 100 sal e. 100 sal e tu vî gundê de. Ba a babê sê ye. Bice jiyana te vî gundê de ser çi bî, te çawa jiyan dikira? Me pez xweyî kir, pezê me genca xweyî nekir, me pez firo ço. Belê. Niha em bera xwe dane Uncan, erazî. Belê bira. A kim e? Belê Xwedê silametî. Xweda ji te razî bî. Te çi çandiye îsal? Genim e, unca ye. Unca ye genim e. Belê. Nîgo genimê hewe heşîn bî, heve hezîran e, be nîgo heşîn dibi, nîgo hûn hî av didî. Taze, bihara me taze hat. Bihar taze hat. Belê belê belê. Wala rast e. Bihara me taze hat. Wey di roja te çawa dibû xweş, nexweş? Şükür, şükür, şükür ji Xweda elhamdulillah. Emrê me rêncberiyê çû ez 20 sal hema serê jê pez xweyî ke zehf keyfa me pezit hat. Erê erê. Erê wala. Êdî bila Xwedê silametiyê bide te, tu her hebî û xatirê te. Xweda ji te razî be, tu ser serê min hatî, tu çi zemanê bê tu mêwanê min e. Sax bî, spasiya te kir, tu her hebî ez derdê te nebînim. Spasiya te kir. Ser çavê. Sax bî, spas. Sax bî. Vê niharê te hev negidanî hey nar hey nahar naramên. Vê. Niharê tev nekdanî heycan heycan emrê min. Avde avde hêlanî nar heynar nara min. Avde avde hêlanî can heycan emrê min. Nexşê ecem serdanî. Mama tu çawan î? Tu baş î? Ka te halê te? Keyfa te çi ye? Lay canê we sax bê, rehma dayê bo bê. Gele şa min e. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed. Navê min jî Mihemed ye. Wele tu xêr silamet hatî Mihemed. Gele ji berê xwe min e. Tu baş î şila? Elhamdulillah. Birayê Mihemed hemû xwe bidî vê dê. Xwedê bila pişta me ev gundê heye dijî bi xwe ye girîşa Geverê de. Belê Kiyot e. Ew navê gundê çi ye? Kiyot e. Kiyot. Belê. Navê enteresan e ya. Eyala. Belê. Heçî xelel bi bi navê gundê de çû her tikî. Eyala heçî çû. Lê rast bêje. Belê. Vêca vî gundê heda ve çend sal e tu jiyan dikî, tu çi kar û barê dikî? Xwedê ha nûskê 55 salan ha ez li gund. Belkî ez çûta şêstê jî. Belê Xwedê silametiyê bide. Wextê bavê min piçûk bûye bêje 10 15 salî bûye heta niha min tatu gund. Du salan Osman Axa em kîne dayê çûne Silviyanan. Belê. Ca êdî eynî domê telefon me kiye em hatine lêre me gund kiriye gel gundiyê dixwe em ê tatu lêre. Dewlet tu her hebî Xwedê Teala ji hemî tiştê pê te huzîr û tifaqê bide hewe. Amîn hem Mislimanan. Ey wallah. Mica tu çi av didî vê bîrga te destê te de? Em heçî gundiyekê dibînî mêvanên hêja bîrêkê destê wa de û yê va de digerên. Miletê vê de pratîk û jîhatî ne. Miletê lê avdaniyan dikir. Avdaniya çi tu dikî? Unca avdat, genimi avdat. Belê. Te îro çi da av da vê sal? Wallahî min genim çandiye genimê min barana lê neda ez şîne biya ez mecbûr me av da. Walla Cizîrê, Misêbînê, Amedê, heta Hevlêrê, Dihûkê, Zaxo jî îsal baran deştê qet nehat. Baran hate zû hat ji pişingî dî nehatin. Dinya bû aw ez çend çepkeyê tatin cayî netan. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametî. Tu pazajê xwe yê dikî? Belê ez pazajê xwe dan dikim. Pazê te mihin an bizin in? Qarışık e. Qarışık e. Belê. Xwe kêna bizina xweş an ya miha? Wallahi ya mihan. Ya miha xweş. Ev bizin gelek kilîzin. Harin bitir. Çene daran, çene ziyana, çene çene çiya no sekin her yana. Bece hûn çi kî zûzanê? Zûna vê zûzanên heve çi? Nû zûzana me bînî hewşa Hamîdûkê. Hewşa? Hamîdûkê. Hamîdûkê. Belê em. Gelê mezin e xweş e. Cihê Asê ye belê cihê behkan e cihê malî ye behkê tê gele lew çêd min belê. Xwedê Teala silametiyê bide. Zozanê tenê ye heve heye on? Yo me tenê ye hinde mirovên me û em em şehîkê tê dikin. Bila Xwedê silametiyê bide. Em eslê xwe yanî em he qadyanî belê eslê xwe em ûremorî ne. Em silam û rêza xwe rêkê ji hemî ûremorya û Colemêrgê û Geverê û heta Konya Sûlê. Heyala Konya Sûlê. Konya Sûlê ûremorê ye. Heyala Konya Sûlê ûremorê. Dewla tu her hebî û spasiya te dikî û tu binî xêrê xweşî de. Hûn jî xêr hatin ser serêm. Sağ be spas. Xwişka min navê te bi xêr? Aydî. Xwişka Aydî tu çawan î? Tu baş î? Zû gelek sax be. Hûn ji xêr hatin ser serê me hatin. Hema me em dîrek hatî mal de me negot te jî me izin jî ji te nexwest. Çelê nûn xêr bîn ser serê me bîn ser çawan. Tu ji vî gundê yê xwişka me an tu ji gundê dî? Nexê ez deve hatîme. Tu ji kû dê hatî xwişka me? Ez Şataxê hatîme. Şataxê? Belê. Wê ser çava xêr silamet hatî. Çataxê gundên wê an çataxê xwe? Ne me ez gundî tî hatîme. Kî ji gundê? Şatax rexê henî wî de. Belê. Ve çend sal e tu vî gundê de jiyan dikî dayika min? Sih sal heye. Sih sal. Belê. Emrê te hemî vê de bûyî, ne? Cû belê, hem çilî bike ne eyê wele. Xwedê silametiyê bide. Zelamê te çi karê dike, çi îşê dike? Xwedê her şiwan e. Şivane. Bele اخلم. Hûn çi zûzana qeyn hûn zûzana. Bele lam çina bî. Tamam hûn çi wextê biçî bêriyê? Xudî saat 12. Hevala qemercî şmero lê hat. Saet 12 yê biçi bêriyê. Em jî re xewe bên zû ma zûzana. Xê bin se seyî me bin se çûwên me bin gele xê hatine se seyî. Se çûwên hatine. Em ê saet 12 bê zûzan. Vêca zûzanên heve çi gewên xornê hene mû bide hev. Sîrîgin. Xudî be hema te çi heskê heye. Bele. Vêca pazên te mihin bizinin. Xudî me hem bezinin hema bele qaşixe. Xudî şter. Vêca dotina bizina xweşe anya ma. Xudî be çi bîjme te farq naket. Bele. Şter zî gele xê û xwe li hev bide û em hev ro biçî nizaramê te dengê botan mêvanê şivan e. Ve av jî anî ji xwe ez têna telaq û bîme. Ne tevame. Ka tu venaxwî daykom. Tu her hebî. Adu kublu nexta şe adu te du bonne bo. Civara bananı te. Zelamê camê tu gel sobê avê bide hevala qemercî jî heval bijin te vexwe te nede qemercî em ê hetikî. Tu her hebî spasiya te dike tu bibînî xêr û xweşî û seyran û govend û dîlana da bajarê Geverê da. Xêbî se seyî me bî se çi. Belê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe çûne ew bajarên dewlemend û pîroz nêvenga çar çiyayên dewlemend a çiyayên cîro em niho li deşta Geverê ne. Xwişkên me jî em çend gotinên me bisînî xwişka min tu çawanî tu baş î? Yallah sabık tişte bizim. İnşallah baş Sax inşallah. bî spasê te navê te bi xêr. Çiğdem e. Xwişka Çiğdem tu ji kû de yî tu kî miletê yî? Ez ya Xırvata Kerem ağa me. Xirbata Kerem axa. Belê. Tu her hebî û tu ser çava xêr û silamet î û bî mêvanê bernama me. Belê tişte razî Sax bite. bî. Vêca rojên te çawa dibûre vê dê? Wallah baş e, xweş e. Tenayî ye. Ve çend mehe tu vî gundê de tu zewicî tu hatî Ev e heşt neh meh ezîlî ye. Heşt mehe doyê Rebbenê dayika te nemayîş te ro. Te vêca te bêriya dayika xwe kiriye te bêriya birayê xwe te em pêti bêriya kê kiriye? Xwedê em pitir bêyay piçûk. Ne weye. İşte mû jin bi gel zehmet e. Nasîb mû nizanî yê kî dera dinyayê va biçe. Erê Xwedê Ne wele wesa qey. belê qedere Ey nasîb. wallah tu her hebî Xwedê Teala ji hemî tiştê pêti huzûr û tifaqê bide te. Amîn inşallah Allah razı olsun. Tu saxbî spasê Tişte te razı tu her hebî. Bijo mêvanên hêja gundî û cîrana got ev dengbî jî yê vê de ye. Bijo me got ka tu çawan î tu baş î. Baş. Navê te bi xêr? Nurullah. Nurullah. Bijo Nurullah tu ji me re kî stranê bêjî? Destmala spî. Ji we destmala spî mala gel evîndar xira kir yê û me jî dane ser da. Yanî heft salî û her va tînin bîra me destmala spî. Ne weliye qey? Ê de bilo kerem ke. Destmala spî gewre risin senê te yalê. Ne hevce kilê çavan ji bo çavê xezalê. Bêhna mîsk û emberan gerdenan te delalê. Ne hevce ez ê wendê dikem bo te diyarê. Wey tu her hebî deng û dilê te sax be. Lê me ve hev hindibî em piyekê tenê bela xwe ji te venakî. Ma ne weliye? Tê û dî kî jî yê bêjî? Tê bajara me. E de valiş kem ki hema hemiyê te evîndarî ne. Tu vî emrê de bî evîndar. Em rebenê Xwedê te em hetikandî. Kerem ke. Tê bajara min ba bê dest bê welatim. Di şikestî mayî yar bê te axwa min. Wey xwe xwe mawê hesretan dimbarî me. Ax çi nerdê te yar ez bim perîşandim. Birîn birîndarim sobera şehr şewrêj. Dilê min dabû êş dibêjo wekî dengbêj. Kê me te bîne dibêjo wekî dengbêj. Ax çi nerdê te yar ez bim perîşandim. Wey tu her hebî deng û dilê te sax be em silam û rêzê xwe re tîş birayê bi strana he dibêje Hemîd Karadeniz ew jî hevaliyê min e Qûsayê em ji vê de silamê xwe re tîş Hemîd Karadeniz re tu her hebî tu sax bî yek dijî tê bijî bes e bila Te. Kerem ke. Te kişkî bije. Nayê bîra te. Em ê heval boxî vê heta hat bîra te bila. Tu çawan î tu baş î? Başim gelê sağ olun xêr hatin. Sabî birayê te ye? Erê wala. Belê birayê te jî ma tu hevro nikarî bêjî. Ne wala ev dibêjîtin ez jî yanî tu bêjin beda xwe ez berev dikim. Beda huye dibin. Tu ji wî dizanî. Erê wala. De bila vêca hûn her du mane hûn her du he mala xebat kiriye hewa ser gotiye vêca hûn her du hev rêkê bijîn baş e. Ne Xwedê ez nizanim bila ew bû ev vîzîte. Erê wala. Sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Züleyha. Züleyha. Wey tu her hebî Züleyha tu gelek sax bî. Hûn xêr hatin ser serê min ser çavan. Zermê camê navê te bi xêr? Navê te çi bî? Aras. Aras. Wey tu her hebî Aras. Xwişko te kûvî ye hemû ji ber me direve. Ne we navê çi bî? Başım diş terzî û rihme day. Te xêr hatin ser serê min ser çavê. Navê te bi xêr? Dîdem. Dîdem. Bica xwişko Dîdem em ewilê spasiya te û devê te dike. Ew devê te dayî me gelek xweş bî. Tu her hebî. Afiyet bî te geleyê sar rihme day. Tu ji kû dê tu ji kî miletî? Xwedê ez ya xêratî me. Ya xêratî. Büyük çiftlik er. Geleyê sar. Hema ev mala elîm ya xêratî hema tê wê de jinotî. Hadi cinarî tê ku de ne. Belê. Ez bijî te ev ji we re peyda kiriye. Belê. Ew ê gote ne waya? Na wala. Çê tu dîtî te hewa hev du çawa dît? Tu Xwedê ki hewa hev du çawa dît? Xwedê na farzida me yê ku didît. Ne pêz da. Xwedê mirodê hewa bike Rabbî. Bije ew şivan bî tu bêrîvan bî. Belê. Bije hewa laşaw betin ser hev du stron. On hewa çawa got hev du? Na wala jî paz me 2018 pazî mala babiyê bikerî. Erê. Li wê de ew jî şanî me bû ew jî bêwan bû. Belê. Me li wê de yeko de dît. Ew şivan bû tu bêrî bû. Erê wala. Me li wê de yeko de dîtî dî. Evîndariya hebî me muzîk. Erê wala. Tu her hebî. Xwedê mirade hev bike tu gel sax Amîn bî. inşallah tişte Xwedê ji hemî tiştê pê tu huzûrê bide heve. Amîn amîn inşallah tişte razî be. Ev e me hevdu sofî kir ji xwe. Vêca te û zelimê xwe çû hev. Xwedê ew bira jî eyne şivan bî. Belê ew bî. Ew jî şivan bî û tu bêrîvan bî. Na laz bî yew ne me ew no birayê te de bî. Belê ew bî. Te ew kî de dît vêca? Xwedê ew ez dîte bî me ew nedîte bî. Belê. Got ne dîdem bi min dinyayê de ez ê xwe bikujim. Wala nizadî. Îro em ê Zuzana pirs bikî baş e? Tamam ew bî. Ji bîr neke em ê Zuzana pirs bikî ko gotiye. Ê de bila vêca hat bîya te strana te. Sosilê mêrgan al alê razê destê min bigire em biçine bazê. Sosilê mêrgan al alê razê destê min bigire em biçine bazê. Wey tu her hebî û spasiya te dike. Belê mêvanên hêja em jî hîç ja gund digerên. Ne xwişkên xwe, birayên xwe, nik zaroga, havîn, zivistan, pahîz em her dem botanê deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Kurdistanê tişta tê dilê me û em dikarî û zehmet herî pêtir mezin yê hevalên qemerecî ne. Em şarava dîmenên holî xweş û delal dikişînî. Ez baş dizanim Dilê hewe hemî temaşevanên hêja ne. Hin car car jî hûn dibijî xwezî ji xêra xwe dir em şûna dengê botan biya, em li botanê deşt û zozanên wê holê bigerin. Tu çanî xwişka me tu Gelay sax be. Xwe dişte razî. Hûn ji xêr hatin ser serê min ser çavê min. Roja te çawa dimeşî vî gundê de xweş. Xwedê roja me xweşe bû nexweşe bû het qetî. Şe ku xweş e. Ez ayla mala xezî xwe ji memnûn im ya mala bavê xwe ji memnûn im. Xwedê silametiyê bide. Maşallah cihê te jî xweş e. Ev meha ev e ev e meha hema bije temîz e. Te zanî hîvê dê bihar e geverê. Belê eyala bihar e gerê ger xweş e. En memnûn in tê de cihê me xweş e. Halê me xweş e şükür. Cizîra Botan, Silopya, Zaxo, Duhokê hewqa germ e vêde zivistan e hema. Belê hişta zistan e. Hûn ji gela xêr bên ser serê min, ser çavê min, hûn mêwanê me ne jî. Hûn gela xêr bên ser serê min. Min jî du kurî hene, du ji kiçî hene. Malxê min çûye rehma Xwedê. Xwedê rehma xwe meyit hemiyan bike ê me ji Sûriyet înşallah. Gela Te çi çandiye holê? Hemî tiştê te hene? Xwedê me helî çandiye, me gîs çandiye, me sêwî çandiye, her tiştekî nado. Çû payîzê çê bibe. Belê çû payîzê çê bît. Xweda hez ke payîzê çûn bine miyanê me dê dayên me çê bin, enê lê xir bin. Gela xêr bên ser serê min, hûn miyanê me ne. Xwedê hez ke em va dora bê em heca ser xwişka xwe bidê tu bibînî xêrê xwe. Çi roja bê em misafir perwer in, hûn gela xêr bên ser serê min, ser çavê min. Min temaşevanên ji em gundê Qadyanê digerên, ni xwişkên xwe, birayên xwe, nêrîn û gotinên we em disînî, xwişka me hêja û delal, em milê hero bûyî bankê me got ile hûn çayiya me venexwî, hûn naçî, ez derdê miletê Botanê û Geverê nebîne, çiqa misafirperwer e, hûn her hebî hûn xweyê wî dilê germ û camêr. Xêr hatin abê siz seyê min ser çavan. Çawa nê tu baş înşela? Ez baş im gelê sax çan ê baş înşela. Sax bî navê te bi xêr? Nê min Berfîn. Wey Berfîn, wey çiyayên cîl û berfa spî tu her dem dewlemend û pîroz bî Rabbî. Gelek saba bî tiştê re zî. Roja te çawa dibore? Roja min gelek xweş şît gund geşî liqe mo kî eve çît bêhna mo tê. Ji bi şehiya nîne ama gundê me gelek xweş e. Eve meha Temûzê ye aha tu dibînî yanî mû dibêje qey nîga meha Nîsanê ye. Ey wela Yanî bawer bike heçî aqil bi yê meha havînê birê xwe bide Geverê, Colemêrgê, Cîlo va zozanên holê dewlemend û xweş û pîroz yanî mû her mirî kara vê de jiyan bike. Tu her hebî, tu gelê sax bî û xatirê te berfîn. Gelê sax bî xêr hatin ser çavan. Sax bî spas. Yar gijilo kew gijilo kê yar gijilo kew barana Yar gijilo kew gijilo kê yar gijilo kew barana Yar gijilo kew bihare yar gijilo kew barane Can gijilo kew bihare yar gijilo kew barane Yar gijilo kew bihare yar gijilo kew barane Can gijilo kew bihare yar gijilo kew barane. Te digotî belgedara yar gijilo kew baran xew xweş e digel yara can gijilo kew baran Te digotî belgedara. Navê min Elîwan. Elîwan. Bêje tu çi dikî, tu çawa nî? Ah Xwedê wala piya jeniye. Bila Xwedê Teala silametiyê bide. Xwedê te ji qedema nekî dayika min hêja û delal. Belê. Tu baş î şila? Xwedê ji te razî bî rehma li dayik û bê te. Roja te çawa dimeşê? Xweş, nexweş? Edare ye. Xweş e? Edare ye, baş e, baş e. Bila Xwedê silametiyê bide ya Rabbî. Tu va mihîşka xwe yê dikî holê? Na, mala min ne. Ne mala te ye? Ne. Ez dikeme gaza xweyê malê niza nederket. Xweyê malê navê çi bî? Hacer e. Xwişka Hacer, mêvan hatine tu li kî de yî? Kes dengê me seh nake. Xwişka Hacer, qey ne misayde wan e? Wallah ne zavalê. Wala heybet e ke. Baba me qazid rêkên mal da ka vêce derkeve. Tu hatî rex çi bikî? Tu hatî çi bêjî? Çi ne hema keyf. Ne weye? Erê. Tu hatî keyfxweşiyê bikî? Belê. Ê ez ê bijî em û tu her du hedina keyfxweşiyê. Xwedê erê Allah. Navê te bi xêr? Nelîman. Nelîman. Xwişka Nelîman. Derda derda. Ez ez û xwişka Nelîman em mêvanê te ne. Xwe kerem ke xwişka min. Ne ez ê biçim. Eve Ê de bila xatirê te tu binî xêrê xwe. Ser serê min. Xwe tu çanî xwişka min. Xwe ba deqecê. Deqecê deqecê. Deqecê xwe re. Başım gel Xwişka min. Xatirê te. Ser serê min ser çavan. Werin ne xwe kerem ke. Tu her hebî ne tu norînê em jî norînê. Ma ne tu semerê tu norînê. Ne ne. Ne waya. Tu şerm dikî bak. Öyle bir şey. Xatirê te. Ser serê min. Sabi Xwedê rehetiye bide hev. Mêvanên hêja em jî holî nêva gund digerin. Hin dayikê me taxîvin, hinê şem dikin, hinê fedî dikin, hinê rêportajê nadin. Lê çi alîkarî û zehmet jî em dibînî, em gotin û axaftinê wan distînî. Bes hûn dibijî qey gelê rehet. Merhaba birê min. Tu baş î selamê camê. Merhaba ji vê malê re. Kaz çalî mama tu baş î? Kelam ke her nexoy. Ka rûne rûne hema rûne hema rûne rûne rûne. Wala rûne rûne dayika min rûne. Tu baş î şila? Wala başim xwedî ji te razî bî. Vija dayika min anî çêdike û tu vê de çi dikî ne tu eşkê nakî. Wala ez ba owê dikim. Ne waya? Tu çi dikî? Ava genim e. Tu bi ava genimî. Welê tu xêr silamet hatî. Te genimê xwe çend dönim îro av daye? Wala nîv dûnim. Nîv dönim. Av çend ne? Av nîne. Na. Xwedê silametiyê bide. Av nîne lema nîv dönim e. Heya wala. Av hebîn hû te 10 dönim jî av da. Heya wala. Bila Xwedê quwetê bide. Navê te bi xêr? Navê min Ezîz Sevdîn. Ezîz Sevdîn. Wey tu her hebî. Te jî wey min serî spî kir Ezîz Sevdîn. Ne weye? Heya wala. Ev maliyên te nin? Heya mala min e karên min jî xeberî min nake. Ne weye? Kurê te xeberê te nake. Na wala. Ne weye ew her jin biror te ye. Vêca ve çend sal e tu zewicî? Wala biya min 40 sal he. Ne weye? Bîro te nayê? Na wala. Vêca te xwişka min kû de dît û çawa te dît? Wala hena gund da min peyda kir. Ne weye nêva gund a. Keçxal bû. Keçxala te ye? Wey tu her hebî. Dayeta xwe te çend roj û çend şêva kir? Allah biya min nebû. Xwişka min. Ka tu ka tu çawa tu baş Başa xwe dişte razî bi rehmeldayî babî. Te holê dibka piçkûyê birê xwe her babî. Te xêbê ser seran bê ser çawan bê. Çend roja dayeta te heve kir? Roja da rojekî û şevek. Ne weye rojekî şêv. Şêv ku rojekî dayeta te kir. Ev kodiyên te ne? Ev çi cin te holê çêkirî? Boşana reke mezlûman na ratibê da ratiba şivanê xwe danê tişta zûman sa sûlamê doka. Ama nanê te gel spehîne û kiçkûyên holê mutka vexê kûrga xwe danê. Ez fasanê dipêjim. Yên mezina pêjim. Kozê çene hewşe û midûkî. Ne weye? Hewşe midûkî ev çi zûzana? Bêca va kodiyên holê germ şivan bixwin wa zûzana da yê har bibin yê bitra bibin. Hewqa fecê mêvanên hêja va kodiyê holê xweş û spehî bîra mo birayê Hemze ha simîta wî tê ya Cizîra Botan holê va kodiyê spehî çêdike birayê Hemze jî em silamê xwe rêçî ji Hemze re. Ka bêca em dikarî vêca tanûrên heve tu zanî çi me cînî ez dika bibûre mêvanên hêja ez nekeve vê tanûrê de baş e. Tanûra va ne li erd e ne li ezman e li bin erdê va metrekê ye. Hewara Xwedê ne heçî bikeve vê de xwelî wî biçû. Ana de xal de bita xala bita payn kita bide. Çira tanûrên heve bin erdê de û yên me Cizîrê ser erdê ne. Em neşin ser erdê pêjin. Çira? Wala qata me nexwast em he xwaşt pêjin. Hûlê sernişûvî tu. Ay em sernişûvî pêjin. Bêje Xwedê neke Xwedê neke. Ne tu sernişûvî tu biçî tu sergî biçî Xwedê neke xwelî te bî tu çû. Ay wala xwelî ma bî ez çû. Bêje ez em ê vê edetê rokî. Tanîrê xwe ser erdê çêkin. Çala manê a ma tu nem nexanî bû min çêke ev kalû. Destê wî sax mola spehî çêkî. Ya çi çêkî em tanîke. Vê niharê tev negidanî hey nar hey nar naramên Vê niharê tev negidanî hey can hey can emrê min Avde avde hêlanî nar hey nar naramên Avde avde hêlanî can hey can emrê min Nexşê ecem serdanî nar hey nar naramên Neqşê ecem serdanî can hey can emrê min Hinarê tev negiristo nar hey nar naramên Pênarê tev negiristo can hey can emrê min. De av de raxisto nar heyna har naramin Av de av de raxisto can hey jahan emrê min Neqşê lawêk serxisto nar heyna har. Dayika min tu çawa nî tu baş î? Baş e rehmet day babê te min gela ji te minet e tu xêr bî ser serê min bê ekîba xwe ew me dê heta geverê ser serê min hate ser çavê min. Dayika min navê te bi xêr? Hacer. Dayika Hacer gundî û cîrana got çiqa mara tê mala me de em bandikî dayika Hacer Ayat ke ser wa mara digire û wa mara dixwîne û digire wa mara. Belê. Tu çawa çêdikî? Xwedê ez min berahiyê hema derê dixistim pêş çûyê milet hemû derdiketin bûne rêz çûn milet kuşt. Mohr şevî hate xewna min dewê xwe tû de destê min. Min digotê ya heywan ez çil te nakim. Tu bû dewê xwe tû destê min destê min berda pişta xwe da min Birîne piştî wê çûme lali meloyekî edama sûndê Quranê gote yan te nake derî yan jî tu pêş wê kesê nake derî te te niwede nebe sebebê piçikê xwedê piçikê te wede. Eyalê te bo te niholin. Wela dê ji sûnd xwarime. Yê cihê wan Osê nebin ez digirim ke me poşetan dibem bede me çolê. Yê cihê wan osê bin Dadê min gotê herine filan cihe ew cihe ez bêjime jî tê çine ew cihe. Te bigire bîne bede mal ew no tê bişte ew cihe ez bêjime. Belê. Tu bijî here kû de mor diçin wê de. Erê erê walla. Şevê dî ez wextê wê goyê hûn be derê merûf e. Ez jî peya bûm ha me lê ez gundê Cilemêgê pişta Cilemêgê ez şehîdî bir bûm me li wê. Şehîdî nehêlan ez bêm. Kes min zanîbû ew hûn lê eneyê şehîd hatibû mal bal we. Gote îşeke te wê derê nebe em mala xwe narazin. Ez mala wan razam ew çûn mala kiçika xwe razan newêra mala xwe razê. Erê wala. Mor jî çûbû min gotê çûne. Mor çû yanî. Belê erê wala. Erê wala mor. Tu çûlê vajî tu çi bijî morî mor diçe ne were. Belê. Tu ezmanê hemî mora zanî. Belê. Bijo morên gele insan mora dikuje. Mor jî ziyaret e. Gele jî bo nekuje. Guneh e. Mor guneh e. Mor mirov bikujî jî gela zora morê ahe ga kuşt mor ahe naderkevî. Nizanim bê mana mora nêr kîşke ya mê kîşke. Ga ya mê kuştin ya nêr hingî tê rastî heta yekê vede. Hema tu ya nêr bikujî ya mê deyna ke belê ya mê ga te kuşt. Ew mohr bela xwe te nake. Yani ya mê dema te kuşt yenê ile te va bide. Erê walla ew ji tê tola xwe weke. Qewda xwe weke. Belê. Mohrek hindî vi goytê henê na rezê gundeke lali başkalan bêjnê çadêranê na dabû ew sê sal bû terka rezê xwe Êrmişê xwe kiribûn. Netwêra ez keya çû newêra bikujî gote tê bê te me. Walla hatin ez birim ez çûm min kire derê. Min xwe rê ke hudê Îranê, hudê kelê reşê. Derê Îranê. Eyo. Te rê kiro Îranê mora şiyet bike bila biçi wa zalimên Îranê va bide belkî biçin bela me bela wa ji me kurdên Îranê vebe bes me kurdên Îranê îdam bike. Eyo walla kurdê Îranê çi nehêla. Eyo walla. Ey Xwedê. Xwedê Teala ji te razî be dayika min e hêja û delal. Tu her hebî dayika min. Ez nabijê te. Tu zanî niha heçî me temaşe bikî yê bijî eceba çi dixwîne. Ez zanim ew gotina xwe tu jî nabijî kes, em jî wê pirsê ji te nakî. Tu her hebî dayika min. Ne wila be mamê min dawe min. Mamê min min li te lêre me xeber da bo mamê min zanî gundê xwe tê gotibo te filan kesê ve vehe got ve vehe kir vehe xeber da. Mamê min Quran xwîn jî nebû belê çi aliman hindî wê nedizanî. Dayika min mane insan em gelek Quran xwîn dibînî fehl û finaz û neqencî û xirabiyên em pêtir em bin wan Quran xwîna de dibînî. Erê wallah. Û yên Quranê nexwîne rehma Xwedê û insanetî û camêrî û merdbînî û başbînî em niwa dibînî. Wallah te rast bêjî. Erê wallah xeberê te. Qurana Kerîm xweştir û spehîtir û delaltir nîne ema yên pê Quranê insana dixapînin Xwedê wa hîdayet bike. Erê wallah te rast bêje. Layê barke hezar salake hezar malan hezar malan ez yê çûmê ve sed piçkên evalê qêtê de hezar deanê bû min dikin malê wan de derê dixim. Senarê gela ca digot Sena Yildiz ew Tu sax bê spasiya te çi tu bînî xêrê xweşiyê de. Rahmet day bavê te min geleş te min te Xuda kêmasî neke û ser serê min bê û ser çavê û ser çavê min bê ser serê min bê ser serê Belê mêvanên hêja em nidayikên xwe, xwişkên xwe, gotinên we em disînî bernameyek holê xweş û dilê hewe be ez baş dizanim. Dema mal hatin mala hewe de hûn ê bê Geverê gundê Qadiyanê hûn ê xwişka min bibînî û dema wê wê ka çi dixwîne wê ayatê dixwîne ew malê ji mala hewe derkeve û baxçeyê hete derkeve. Belê İzmîrê ew saleke û biş tadîlê ez çûme sera mala bavê xwe. Maleke hertûşan li wê bû. Kiçikek we hebû hinde bû. Çû hemamê babê wê got mahê xwe na milê kiçikê da pê kiçikê lez. Bi mana aşiqî kiçika biçûk bebû. Ez çûme li wê çûme İzmîrê cotê muhran bû çûbne qasa dere da qasê da. Min derê xistin ula paşê min. Tu sax bî xatirê te dayika. Ser serê min. Belê temaşe bine ji em dengê botan ked û xebatê xwe gundê Kadiyan girêdayê Geverê bajarê Colemêrgê pîşbeyê çiyayê Cîlo em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida zozanê diyê cida bajarê diyê cida dîsa mêvanê malê hewe ne silav mirê şaro xatirê hewe.